Em îro ev kesê terorosîs hatine erebê qelêr hatine nav me Kurdan me tune bikin. Em tune nabin. Em îro hemê yek dest in, yek deng in. Çi Kurdistan, çi Başûr, çi Bakur, çi Rojhilat em hemî yek dest in, em hemî yek ziman in, em hemî yek em hemî yek in. Îro berxwedana Rojava, berxwedana hemî çar parçeyê Kurdistanê. Em ji bo çi li vir in? Ji bo xelka me yê Rojava em li vir in. Besa bera Kurd bibin yek. Besa. Besa me têr şehîd danî. Heta nûka besa. Dilê me dêşe ser xelkê me yê Rojava. Ne şevê me şev e û ne rojê me roj in. Bi xwe û bi zarokê xwe wallah go ev ne mueqba li ba me ana ez ê li ser hidûd ba me û ez ê çûba me a Rojavayê Kurdistanê. Wallah. Bêje ev rûke em ê li vêrê kom bîn cihê min xwe biniye bi rastî xwezî min wesa zanî îhtîmala ez bêm ka çawa gelek cara ev gorapane ya tijî mirov biye aheng û vana de ev rûke piştevaniya xwişk û birayên me yê di Rojava di bin vê zulmê ve Ku ev rû kem piştgîriya xwe bo diyar bikîn, ewa me pê çi bit em dê kîn. Nerazîbîna xwe dê diyar kîn, heger destê harîkariyê dê bo dirêj kîn, dê bi hemî rengekî duayê di serkeftinê bo kîn, em hemî dema bijîn ya Rabbî her kesekê, her parçeyeka Kurdistanê yê destê xwe dirêj ket bo êşandin û ji navbirin û birîndarkirina Kurdekî, ya Rabbî tu wî destî bişkênî. Bêjî berxwedana Rojava! Bêjî berxwedana Rojava!